Gelî Bisilmana Rebbil Alemîn di ayetekê de dibêjîtin Iqterebe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Rebbil Alemîn dibêjîtin hisaba xelkekî nêzîk bû ku roja qiyametê ye gelî Bisilmana û digel hindê ew dixafilin û yê di nav xefletê de çûye xwarê û hay ji vê qiyameta he nîne. Belê gelî Bisilmana vê xefleta he gelek ji Mujteme'ê Bisilmanê girtî bi şiklekê giştî. Bisilman ev dike dixafilin ji vê heqîqeta he. Eger çendekî bîra wan jî lê bête ve, belê pa gelek ya kêm e, ew bîr înan nîne ku wan ji guneha bidete paş. Ev e sîfetê kafira ye gelî Bisilman e ku bes dinyayê ve dimijîl bin û dixafil bin qiyametê ve û çi karî nekin bo qiyameta xwe. Ma yatîhim min zikrîn min rabbihim muhdesîn îlla istema'ûhu ve hum yel'ebûn lahiyeten qulûbuhum. Nîne ayetek bo van kafirê hebête xwarê îlla ew dê guhê xwe denê û piştî hingî dê bi xwe yariya û tirana pêken bîra xwe li ayetê di Rebbil Alemîn ve nayîn neve û ev ayetê te kartêkirinê li derûnê wan naketin wana hişyar nakin ev ji vê xefleta he. Gelek ji bisilmana jî ev diket wisa gelî bisilmana. Ayetê di Rebbil Alemînî bi wana têne xwendin belê pa ew van ayetê te hişyar nabin. Dixafilin ev kesê te ji qiyameta xwe lahiyeten qulubuhum dilê me gelekî dimijîl bû gelî bisilmana bi dunyayê ve. Belê gelî bisilmana Rebbil Alemîn di ayetekê de behs ketin ku gelek ji xelkî dixafilin bara pitirê ji xelkî yê xafil e. Ve inne kesîran minen nasi an ayatina legafilun. Gelek ji xelkî ji ayetê Rebbil Alemînî yê xafil e ev dike gelî bisilmana hizra xwe di ayetê Rebbil Alemîn de nakin. û her wesa ev sîfetê ehlê agirî ye û dê uquba wan agirê cehennemê bîtin û her kesekê li dî firêbaza wan jî biçîtin. Rebbil Alemîn bêjîtin innellezîne la yercûne liqaena ve radû bilheyatid dunya ve tmeennû biha. Ev kesê ku hêvî û rica qiyametê nîne ku biçîte biheştê û emelekî naketin bo biheştê û barî bi qiyametê nîne ve radû bilheyatid dunya hema hemû xemma wî ev dünya heye ve radû bilheyatid dunya bes dünyayê ve yê mijîle ke ennema bo hindê hatiye xelqkirin ke ennema yê hatiye xelqkirin berdewam jiyana xwe hemiyê danîte ser vê vê dünya heya fanî ya bo wî namînîtin ser hesaba axiretê. Xwe mijîlkirina bi dünyayê ve bo hindê ku da harîkara te bîtin ev dünya her ser taetê Rebbil Alemînî hewceyî kesekê nebî muhtaciyet xwe ew wacibatê li ser te ew ê pêtivî ser xwe rakey bila emma ser hesaba qiyametê tu bi vê dünya heve mijîl bî ya mezmûm e û Rebbil Alemînî nehya jê kirî wetmeennû biha û her wesa însan îtmi'nan bî dilê wî rehet bîtin û xweş bîtin vê dünya he. Ev dünya he fanî ku dê ji destên me derkevîtin û dilê me yê pê xweş bîtin. Ev heya xelete gelî bisilmana. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ Evêt ku ji ayetê me dixafil. Dîsa Rebbil Alemînî behsê xefletê kir. Ev dike bisilman gelî bisilmana gelek yê xefleteka mezin da cîn. Bara pitirê ji xelkekî yê bi dîv guneha keftî bû çî? Çunkî dixafilin ji vê qiyameta he. Eke hesabek bo vê qiyameta he kirba da ji vê xefleta he hişyar bin.